Dibin sernavê PKK xencereka di pişta Kurdên Sûriyê de û divê ji rayên xwe were hilkirin. Nivîskarê Kurd Dildar Bedirxan roja yekşemê gotarek di malpera Kombenda Kurdên Serbixwe yên Sûriyê de belav kiriye. Bedirxan di destpêka gotara xwe de dibêje. Bêtiriya Kurdên Sûriyê îro di raman û lojîka wan de hatiye çandin ku dijminê yekem ji wan re Tirkiye ye û rejîma Baas ya Efleqî ango Esed bûye kevokeke aştiyê mirov ji xwe re matmayî dimîne û dibêje qey vê rejîmê di dîroka xwe ya reş û tejî sitem bi ser wan de qet beramberî wan tiştek nekiriye. Li gorî Bedirxan nivîsiye bêguman ev yek bi dehê salan e mekîna û alavên ragihandina PKK li ser kar dikin. û ev yek cinîna felsefeya rêberê PKK Abdallah Öcalan e û ramanên wî yên derbarê Kurdistana Sûriyê ne. Bedirxan nimûne li sergotina xwe balkişan sergotineka Öcalan ku berî niha eşkere gotibû. Ti rastî jê navê Kurdistana Sûriyê re tune ye. Ya baş ew e em bêjin Kurdên jê Tirkiye koçber bûne ji ber şoreş û şeran penaberî dewleta Sûriyê bûne. Bedirxan balkişan li ser kiryarên PKK jê dema derbasî Kurdistana Sûriyê bûye. Hewldana wan bi bikaranîna Kurdên Kurdistana Sûriyê dijî Tirkiye wek kaxezeka fişarê li ser wan û bi alîkariya rejîma Baasa Sûrî got. Herkes dizana çendîn xortên me diber berjewendiyên PKK û şerê wê bi Tirkiye re yê vala çûn. Bêko yek boz jê xaka Kurdistana Tirkiye di 40 salî de were rizgar kirin. Belam armanca wan 4000 gund li ser serê xwediyê wan de hatine xirakirin û bi hezaran koçber bûn. Mîna Kobanê wekî ku niha jî li Efrînê têkirin. Ji bilî sarkirina hestê netewî li ba Kurdên Kurdistana Tirkiye û ji bilî guhdanê bi taybetmendiya Kurdên Kurdistana Sûriyê kar li ser çareserkirina doza Kurdî li Sûriyê dijminekî sawêr bi alîkariya rejîma Efleq ji me re durust kirin. Nivîskarê Kurd berdewam kir û got pirsa ku gelek alîgirên PKK ji me dikin çi ne? Çima em behsa 4000 gundên ku Erdogan li Bakurê Kurdistanê xirakirine nakin. Gelo ev kar kî kiriye? PKK yan PYD. Çima piraniya xwediyê wan 4000 gundan û hezarên şehîdan ku hejmara wan zêdetir ji 25 milyon Kurd e li Tirkiye di hilbijartinên Tirkiye de bi Erdogan re bûn û deng dana partiya wî. Gelo ma nizanin bê Erdogan çawa ye yan nazanin wek nimûne. Çima piraniya xwediyê wan 4000 gundan daxwaza serbestberdana Öcalan nakin û wek PKK dibêje wî temenê xwe di ber wan de qedand. Gelo wisa nazanin û newefadarin. Çima li dewleta ku ev serok jê kes derneketa bîranîna girtina Öcalan ya ku bi navê roja reş binav kirine û kesî sloganên azadiya wî negot. Mîna li deverên me yên Rojavayê Kurdistanê derketin. Çima xwediyê wan 4000 gundan xwepêşandanek bo piştevaniya birayên xwe yên Kurd li Efrînê li dilê Tirkiye de derneketin. Tevîgo Efrînê bi hezaran jê zaroyên xwe ji vê partiyê re pêşkêş kiriye û şiyandiya Qendîlê da beşdariyê de rizgarkirina Kurdistana Tirkiye de bikin. Gelo wan xwefirotiya Erdogan jî wek ku dahulvanên PKK dibêjin çima xwediyên wan 4000 gundan xwepêşandanek ji bo piştevaniya partiya PKK lê ti derên Tirkiye nekirin. Gelo rasta baweriya wan tenê maye pere mîna alîgirên Öcalan ji Kurdên Sûriyê dibêjin. Bedirxan amaje kir û got da ku dahulvanên vê partiyê min bi Erdoganiyê tometbar nekin û nebêjin tu Erdogan bêguneh dike. Çima em jê xwediyê wan 4000 gundan û şehîdan napirsin. Bêguman ew ji me tevan baştir dizanin û xwediyê ezmûneke tal û biêşin ji aliyê vê partiyê ve. Bila em helwest û nerîna wan piştî 40 salî zanibin niha berê wan li kur e. Nivîskarê Kurd Dildar Bedirxan gotara xwe wisa bidawî alî. Birano miletê me Kurd zanibin ku sedema Kurdan li Kurdistana Tirkiye derbarê PKK û rêberê wê û derbarê Kurdên Sûriyê nekem têgihiştina û sarnetewbûn û nezanbûn e. Mîna alîgirên PKK dibêjin lê ji ber ku finas û rastiya PKK li ban wan eşkere bûye û êdî xweş dizanin ku ev partî ji çêkirina hewlgiriya dijminê Kurdistanê ye. Karê wê her xirakirina parçeyên Kurdî ye û têkbirina armanc û hêviyên Kurdan bêçarenivîsa Kurdî ye û helandina Kurdan di nav netewên di navçeyê de her karê wan e. Rewşa ku îro em tê de dijîn ji malxerabî û kuştin û sêwîbûn û wêrankirinê Kurdên Kurdistana Tirkiye berî me têde bûn û ev talbûn tam kirine û ev az jî derbas kirine û ji berî çend salan ve jê xewa xwe rabûne û şiyar bûne lê em hêjî di xewneke dirêj de ne û heş xayintiya wan nînin. Em ê ji xewna xwe rabin ta ku bi hezaran termê xortên me çê bibin û bajar û doza me bi tevahî li Sûriyê here em ê şiyar bibin. Her li gorî Bedirxan.